Mehmet Eşin doğru haber. Ramazan ji bo azadkirina rohan firsendek bêmisal e. İnsan du aline, du baskên wî hene. Xîtabê du cîhanan dike. Yek bedene ya din ruh e. Yek beden û cism e ya din dil e. Yek pîvan û rewşa madî ye ya din jî pîvan û rewşa manewî ye. Yek aliyê ilahî ye û yê din jî aliyê şeytanî ye. Yek ehsenê teqwîm e yê din esfelî safilîn e. Ev her du pîvan di însan de di nav mücadeleyek her tim dewam dike de ye. Ger yek zêde têr bibe û derkeve pêş, pîvana din qels dibe û ber bi tunebûnê ve diçe. Bê îstîqrarbûn di însanan de dest pê dike. Tiştê herî sihet ev e ku du pîvan bi hev re îstîqrarî û lehevhatîn e. Bedena însan, pîvana wî ya bedenî dikare were hepeskirin, were girêdan, were avêtin zîndanê û rastî îşkence û zehmetiyan were. Helbet ev rewş ji mirovan re dibe sebeba tengasiyê. Lê hepeskirina rohan û îşxalkirina hiş û mêjî rewşek gelek xerabtir e. Ezakirina pîvana rohan ji ezadayîna cismanî yanî ji ezakirina bedenan pir dijwartir e. Azadbûna bedenan ji azadbûna rohan pir hêsantir e. Hepeskirina bedenan dibe ku mirov di navbera dîwaran de asê bimîne an jî dest û lingê wî bi qeyd û bend bi zincîr bin. Di vê rewşê de jî roh dikare azad bibe. Ji bo rohek azad pirskirêka mehan û cih tune. Ew bi derbaskirina dîwar û dinyayan ji azadiyê kêfxweş dibe. Tama azadiyê digre. Ruhê kesê ku hatiye hepiskirin, ruhê wan hatiye îşxalkirin, bawayekî fîzîkî digere, li cîhanê digere, xwe azad dihesibîne lê ne wisa ye. İnsan difikire ku azad e lê ne azad e. Mehbûsê ku bi salan du hicreya yek kesî de mabû ev nirxandin kirin. Du hicreyê de hepiskirina min hînê min kir ku azadî ne tenê tevgera beden û laş e, belkî baweriyek saxlema ku di hiş û dil de ye. Min dît ku mirov dikare di navbera dîwaran de bimîne, lê dikare de fikr û ramanên xwe de azad bimîne. Lê dîsa jî min dît ku yên ku di navbera paytextên dinyayê û bajarên mezin de dema ku digerin bi zincîrên tirsê an teslîmbûnê ve girêdayî ne. Emperyalîstên îroyîn jî berê ku beden û coğrafyayan îşxal bikin, hiş û rohan îşxal dikin. Piştî di vê warê de bi serketin ew hewce nabînin ku bi fîzîkî însanan bavêjin zîndanan ne hewceyê vê yekê ye jî. Mîsala vê yekê herî baş Geze ye. Digel Geze bi salan e dibin îşxal û dorpêçiyê de be jî ji aliyê rohî û zihnî ve azadin. Dîwarên bi ewlekariya bilind û têlin hunandî mêjiyê wan naxin zîndanê. Her çiqa ji aliyê fîzîkî ve dibin dorpêçiyê de be jî ji aliyê rohî ve azadin. Bi saya vî rohê azad li hember îşxal û zilma siyonîstan disekinin û berxwedanê didin. Lê ji aliyê dem ve her çiqas biqasî 2 milyar ümmeta İslamê û însaniyetî bi fîzîkî li seranserê cîhanê bigerin jî ji aliyê rohî ve ne azadin. Biçin ku derê zîndanê xwe jî bi xwe re dibin. Meha Remezanê ji bo azadkirina rohan û mêjiyan dem û rewşek mükemmel e. Divê bi Qur'an, birçîbûn, tefekkür, îbadet, îtikaf, zekat û sedeqeyê rohan ji hemû zincîr û qeyd û bendan rizgar bibin. Dem û wexta ruhê me azad bibe wê Geze, Qudüs û hemû alema İslamê jî azad bibe.